Li gorî lihevkirina di navbera hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û hikûmeta Şamê de, niha hêzên ewlekariyê yên hikûmeta Şamê an ku Emn el-Am derbasî bajarê Qamişlo dibe û cihê ku jê re hatibûn diyarkirin wê li wan xelan bi cih bibin. Niha ez yek ji wan xela me ku hêzên ewlekariya hundirîn niha lê bi cih bûye, bi giştî hatiye kontrolkirin. A lê hêzên ewlekariya hundirîn li ser tevahî avahiyan heye hatine daliqandin. Hejmareke zêde ji hêzê li vê derê kom bûye niha. Êdî hêzên Emn el-Am yê ser bi hikûmeta Şamê ve derbasî bajarê Qamişlo dibin û dê tenê li çend xalên li bajarê Qamişlo bi cih bibin. Bînerên hêja binêrin ev in dîmenên rasterast in. Niha ev xalê ku ji bo wan hatine diyarkirin wê tenê li van xalan bi cih bibin hêzên hikûmeta Şamê an ku Emn el-Am yê ser bi Şamê ve tenê li çend xalên li naverasta bajarê Qamişlo yê ku berê cihê rejîma Be'sê bû wê li van xalan bi cih bibin. Tu liv û tevgereke din li nava bajaran nayê kirin, tenê wê li van xalan bi. Hûn dibînin di bin ala hêzên ewlekariya hundirîn de niha ev hêzên Emn el-Am yê ser bi hikûmeta Şamê ve derbasî bajarê Qamişlo dibin. Ev jî dîmenên rasterast in bînerên hêja.